Dem baş şagirtê me, ji xwe wana menî a dawî eldehîd û kîton e. Eldehîd û kîton berî her tiştî em ê grûpa erikdar bin. Grûpa erikdar C û oksîjîn û girêyek navbêna C û girêya a duyemîn de em jêr dibên kerbok kerbonîl. Ev em jêr dibên girêya kerbonîl. Girêya kerbonîl girêyek duyemîn di navbêna kerbon û oksîjîn heye ji xwe ji hêla kerbon ji xwe girêya wê 4. Dema ku li hêla girêya kerbonîl rayikek elkîlî hat û li hêla din atş hat, ev ya em jêr dibên eldehîd. Eldehîd yanî li hêla vê kerbona menî a oksîjîn bi girêdayî yek rayik a elkîlî û yek hidrojîn ev ya em jêr dibên çi eldehîd. Lê dema ku di rayikê ê elkîlî bên, yanî di rayikê elkîlî bên ev ya em jêr dibên kîton, yanî çawa eldehîd û kîton. Eldehîd û kîton her du girêya a, yani her du ceme grûpa kerbonîl hene, her du ji alîkî jî ve çi hene? R, R heyî, lê eldehîd ji hêla a rastê tim hidrojîn heyî, lê kîton çi heye? Rayikek elkîlî heye. Yani ku ev grûpa kerbonîl a CO heger têkev navbêna rayikê de û atş de veya eldehîd, têkev navbêna du rayikê elkîlî de veya em jêr dibêjin kîton. Navkirina eldehîd û kîtonan ewilî em ê bên ser eldehîdan. Me got cem me rayika elkîlî heyî û ji xwe li vê de hîdrojîn heyî, li vê de ev grûpa me heyî. Yani R, C, O, H ev ya em jêr dibên çi? Dema ku H tê de hebe ev ya eldehîd e. Dema ku şûna H R hebe ev ya kîton. Eldehîd. Ji xwe tim dema ku eldehîd bê kerbona a kerbonîl jimara yek. Yani em ê bên yek, du, du. Em çawa bi nav lê dikin? Yek, du, du, îtan. Îtan e. Em çi lê zêde dikin? A, il. A, il. Ew A, il ji eldehîd hatî. Îtan, nal. Di vir de jî ji xwe kerbonek tenê cem me heye. Elkanê me nî kerbonek tê de heye çi? Mîtan e. Em ê çi lê zêde bikin? A, il. Ev A, il. Yani em çawa dikin? Biner em ê kerbonê xwe bijimêrin. Bê çend kerbon cem me derket em ê ilkan bibin. Navê ilkan ne ê rayika elkîlî. Mîtan, îtan. Li vê de mîtan e. Piştî ku em navê yê danî ez çi lê zêde dikim vê paşgira an A, il. Anka li vê de di yek, du, du, sê ji xwe me got tim û dayîm kerbona a ku bi hidrojîn girêdayê jimara wê yek e. Jimara yê ji xwe tim yek e. Li vir mîtan, îtan, proban. Lê li vir çi cem heyî? Klor ser kerbona a minî duyemend heyî. Kerbona minî a duyemend heyî. Ez vê de dibêm çi? Du kloro. Du kloro. Ji ber ser kerbona duyem kloro heyî. Mîtan, îtan, propan. Zêdeyên çi? Propan. Û zê çi lê zêde bikim? Paşgira a il. Yani çawa dikim? Ez kerbonê xwe dijmêrim, ez navê elkan datînim, ne ê rayika elkîlî, mîtan bi, îtan bi, proban bi, ez çi lê zêde dikim? Paşgira a il lê zêde dikim. Wek anka li vê de kerbona minî a go hidrojîn pê ji xwe tim jimara yek, yek, du, du, sê. Ha, li vê de de veya yek, du, du, sê. Ji xwe li vir mîtan, îtan, propan. Propan. Û zê paşgira çi lê zêde bikim? A, L. Lê vegerekê. Kerbona ku bi hidrojîn girêdayî ad eldehîda tim hejmara yek e. Ez ê ristika xwe kerbonê xwe gişa bijimêrim. Li gorî hejmara kerbona zê navê ilkan deynim. Navê ilkan ne navê rayika elkîlî û zê çi lê zêde bi paşgira a il. Wek li vir mîtan îtan ez dikim îtanal. Vir kerbona kenê mîtal ez dikim mîtanal. Li vir sê kerbonin propan ez dikim propanal lê li ser kerbona di dua klor heyim danî do kloro. Li vir yek, du, do, sê propan ez çi lê zêde dikim propanal. Lê navê kîtona bi awayekî din e. Kîton di çîk li dorayê hene. Di rayika elkîlî li dorayê hene. Di rayika elkîlî li dorayê hene. Berî her tiştî ez ê çi bikim? Ez ê ristika a herî dirêj bibim ku kerbonîl tê de. Ristik yani zê bijimêrim. Derna ristikin pir dirêj tên. Ez ê bijimêrim. Ez ê yani zê ristika dirêj bibim a ku kerbonîl tê de. Bes hijmarkirina wê ji hêla a ku nêzîkî kerbonîl. Wek anka ji vê de ev ristika min yek, du, du, sê, çar, pênc. Heger ez bijimêrim ji hêla rastê kerbonîl dibe yek, du, du, sê û ji hêla çepê jî heger bijimar dibe yek, du, du, sê. Yani ji her du aliya dibe sê, ez kîjan alî deynim wek hev. Ez deynim yek, du, du, sê, 4, 5. Anka vir jî bir jimara siya dibe. Li vir jimara siya dibe. Li vir sê yani karbonîlê min ser siyayî ez ê deynim sisê û ez ê çi deynim? Ez ê navê ristika xwe bêjim. Ristika min yek, du, du, sê, çar, pênc. Pênc karbon elkanê min çi ye? Bentan. Mîtan, îtan, proban, botan, pentan. Pentan. Û ez ê çi lê zêde bikim? On. Di eldehîda de me al lê zêde dikir. Lê di kîtona de çi lê zêde dikim on. Li vir de derna nav bi awayekî din tê weke elkola mesela çawa yê yani vegerin em vegerin derma tê nîsandin pentan sisê on wek elkola. Lê di vir de anka di pirtûkê de em çawa dibin? Em hejmara a çi dibin a kerbonê a kerbonîl em datînin em ilkanê xwe dibin em on vedikin. Yani anka çê dibin jî em deynin pentan Pentan bê vê sê û ez deynim sê on yanî on eva kerbonîl ser siyayê li pirtûkê anka me çawa dibir em hejmara go hejmara kerbonê ê kerbonîl em dibin ser sisiyayê ez ê ilkanê xwe bijmêrê pênc pentan û zêçilê zêde bikim on wek li vê de yek du do sê çar ji hêla rastê ji hêla çepê eger ji hêla rastê me jimart wê kerbon jimara dua ji hêla çepê me jimart wê kerbon jimara çenda asya Ez ê ji hêla a got kerbonîlê ê kerbon kerbonê kerbonîl ji ma re biçûk bibe ne a mezin bibe. Yani anka li vir di do ji hêla çepê bêm sê dibim ez ê a dua bim tim ez ji ma re biçûk dibim. Yek di do sê çar. Kerbonê min î kerbonîl ser kîjan kerbonê? Ser a di dua de ez ê deynîm di do. Ristika xwe ez ê bijmêrim mîtan, îtan, broban, botan. Botan. Wek min got kîtone ez ê o n lê zêde bikim. Kîton. Botanon. On. Yani em çawa dikin? Di kîtona de ez ê ristika xwe bijmêrim. Ez ê ji kîjan alî ji aliyê ê go nêzîkî kerbonê kerbonîl yani a go ji ma re biçûk bibe kerbon. Ez ê Ji ma ra dênim a go kerbona kerbonî li vir kerbona kerbonî ser duayê min do danî li vir ser siyayê min sê danî û zê ristika xwe bijmêrim yek du do sê çar elkanê çar kerbon tê çî botan ez ê çi lê zêde bikim on wek li vir di ev kerbona min î kerbonî li eger min ji hêla rastê jimart dibê yek du do min ji hêla çepê jimart yek du do sê divê ez jimara biçûk bim ne a mezin yanî ez çi bim ji hêla rastê zerim yek du do sisê çar Bes li vir çi cem heye? Ev sîat sê nehat jimartin, ne ji ristikê, divê ez wê jî deynim. Ev sîat sê ser çendayî ser siyayî. Sisê mîtîl. Sisê mîtîl û anka ez ê navê çi deynim? Ez ê navê kîtonê xwe deynim. Kîtonê me kerbonê kerbonîlî ser kîjan kerbonê yani jimara wê çî di doyê, di do. Ristika xwe zê bijmêrim yani anka vir min metîl danî berî hed jî ev di do yani çi ev di duan han li vir tê wateya inu kerbonê kerbonîlî a bi oksîjîn vi girêdayî ser kerbona a di duayî ser kerbona di duayî û dûra zê ristika xwe bijmêrim û zê navê ilkan bim mîtan îtan broban botan ez ê çi deynim botan û zê çi lê zêde bikim oksîjîn on yani kîton eldehîd a el eldehîd lê kîton on her du tîpê dawî on ez ê lê zêde bikim Di vir de em ê vegerin, me got em ê bijmêrin ji aliyê got kerbonê kerbonîl hejmara biçûk bi ji hêla rast yek, du, do, sê, çar. Ser kerbona siya mîtîl heye, ji xwe kerbona min î kerbonîlî ser kerbona di duayê. Ristiga xwe zê bijmêrim çar tê din, mîtan, îtan, broban, botan û ji ber kîton ez çi lê zêde bikim o in. Destxistina eldehîd û kîtonan. Destxistina eldehîd û kîtonan ji xwe li vê de em dibînin cem me. Li vê de me elkûl biriye. Elkûl ev kerbona ku bi OH girêdayî ez dibînim bi rayikek tenê girêdayî, bi rayikek elkîlî. Yani ev elkûlê me elkûlê me çî yekemind. Di vir de ev kerbona bi OH girêdayî bi di bi di rayika girêdayî. Yani veya duyemind. Li vê de elkûlek yekemend heyî û li vir jî elkûlek duyemend heyî. Dema elkûlê êgo yekemend ez wî bibim ser toza sifir. Yani sifir li vir wek tozê ye. Germahiya dusid ta çarsidî. Çawa dibe? Dê hidrojîn ji molekolayê derdikeve. Dê hidrojîn ji vê molekolê derdikeve û li cem min çi eldehîd çêdibe. Yani dema ku elkûlek yekemend Ez ser sifir bibim, toza sifir, germahiya wê di navêna dusid û çarsidî çawa çêdibe, ez karim molekolek hîdrojîn yani di atomê hîdrojîn jê veqetînim û çi cem çêr dibe? Eldehîd. Dema ku alkolê min çi be? Ê yekemend be. Lê dema ku alkolê min duyemend be, ez wê ser toza sifir bibim û germahiya nabêne 200 û 400 Celsius de dîs jî ez çi dibim? Ez molekolek hidrojîn jê derdikevim. Bes çi mir derdikeve? Kîton derdikeve. Yani di vir de alkolê yekemend eldehîd mir derdikeve û alkolê duyemend çi mir derdikeve? Kîton. Di vê de de yani ez çawa nas bikim û ez nas bikim ê veya û alkol û eldehîd tim ji alkola a yekemen derdikeve. Ev karbona hem arekê tenê vey. Lê ev karbona hem çend ara vey di do vey. Yani di rayikê ê elkîlî mir hene. A yekemend eldehîd derdikeve û a diyemen çi mir derdikeve? Kîton derdikeve. Ji xwe ev hidrojîn û ev hidrojîn wê derkevin. Şê dibe R C O ev han dibe C O ev ez şihan dimîn. Li vir jî alçek ji vir û alçek ji vir dimîn ev R û R û C O dimîne dibe çi R C O R. Tewan vê de ev xêz kanser yan tê wateya inu her du R ristika wan dirêjbûna wan ne wek hev. Taybetiyên kîmyayî. Taybetiyên kîmyayî dema ku ez eldehî da bibim û ez wan oksîdasyon bikim ji xwe ez dibînim dibin çi? Dibin asîdê karboksîlî RCOOH veya asîda A karboksîlî ye. Bes dema ku ez karbon oksîdasyon bikim ker yani dema ku ez kîton ez kîton bibim bi rastî pir zehmetî yani oksîdasyona pir zehmet a kîtona. Eldehîd bi hesanî tê oksîdasyon. Çima oksîdasyon dibe bi hesanî? Ji ber ku hîdrojînek girêdayê ev hîdrojînek girêdayê bi karbonîl be. Dema ku ev hîdrojîn girêdayê bi karbonîl bi hesanî ev hîdrojîn û oksîjîn bi hevdû reaksiyon dibin û avê din. Yani çawa ye? Dema ku grûpa karbonîl bi hîdrojîn girêdayê be oksîdasyona pir hesan. Lê dema wek kîtona RCOR e oksîdasyon nabe bi zehmetî. Eldehîd bi hesanî oksîdasyon dibe wek çi? Wek permenganat, wek dîkrom, dîkromat çi mir derdikevin? Asîdê ê karboksîlîk, karboksîlîk RCOOH. Evan em ji wan dibin asîdê karboksîlîk. Kîjan eldehîd yan kîton ji wan oksîdasyon dibin eldehîd. Ji ber çi? Ji ber grûpa karbonîl girêdayê bi hidrojîn û kîton zehmetî tê oksîdasyonkirin ji ber çi? Ji ber ku hidrojîn ne girêdayê bi karbonîl. Pişaftiya tolên. Pişaftiya tolên berî ji xwe em bibin ev pişaftiya han em çawa dikin? Em pê neynika çê dikin. Mirêk yani. RCOH em çi dibin? Em eldehîd dibin. Ji ber eldehîd reaksiyon dibin bi çi re bi karîgerê ê oksîdker. Lê kîton reaksiyon nabin. Ez ê eldehîd dibim. Karîgera a oksîdker di vir çi ye? Yani oksîdasyon kê oksîdasyon bike? Zîv. Eyona zîv. Eyona zîv wê vê eldehîd han wê bike çi? Wê bike asîd. Û divê de çima ne asîd ji ber hola a bazê çi di xwê ê amonyum erçê dike. Yani divê de di eldehîd reaksiyon dibe. Eldehîd karîgera a çî a vegerîner e û zîv eyona zîv karîgera a oksîdker e çawa dike? Eldehîd. Ev han em jêr dibên pişaftiya tolin. Pişaftiya tolin. Zîv hidroksîd û ji xwe di hundirê wê jî di dê molekolê ê amonya di hundirê wê de ne. Reaksiyon dibe çi didin me? Me got eldehîd wext dema ku oksîdasyon dibin çi didin me? Asîdê karboksîlîk. Di vê de gerek asîla karboksîlîk RCO ac dame. Çima arsîl nedame? Ji ber inu NHC nav pişaftiyê zêdeyî feçit dime xuya a asîdê a amonyum dime. Yani ji dêv de RCOOH gerek daba me. Lê NH di vir di zêde ye. Asîd mir derdikeve dema ku bi asîd derdikeve wek me got asîd û amonya bi hevdûr çê dikin xwê ê amonyum RCOO NH4 yani ji dêv de asîd mir derket xuya asîdê a amonyum derket ji ber çi amonya di vir de heye. Ji xwe eyona zîv dibi zîv û dadikeve dibe bingeh. Dema ku dadikeve li ser camê dibe bingeh yani binketî. Binketî dadikeve wek diresibî yani ser vê cama han ser xizêzê çê dike cem neynikê çê dike mirêka çê dike. Xwe û molekolek av derdikeve û amonya jî derdikeve. Em ê pişaftiya tolîn vegerîn. Pişaftiya tolin ev pişaftiya tolin e. Zîv hidroksîd zîv hidroksîd a cî çi de yê? Hatî pişaftin di nav pişaftiya amonya de û hundirê wê de du molekolê amonya ketine. Ev jêr dibêjin pişaftiya tolin. Dema ku bi eldehîda reaksiyon bibe çi dilme? Eger eldehîd bê oksidasyon kirin gerek çi dibe? Gerek asîdê ê kerboksîlîk bidim. Asîdê kerboksîlîk daîme lê NaC zêde yê asîd dame û di hola baz de NaC çi dame? Xwêya wê dame. Xwêya a asîdê dame. Ji ber çi dema ku asîd derdikeve û çi asîd hebe eger NaC amonya hebe pêr dibe çi xwêyên ê amonyum. Xwêya amonyum a asîdê derketiye. Ji xwe eyona zîv jî karîgera oksîdker e tê vegerandin û dibe zîv. Ev zîvê han dikeve binketî û dema ku ser camê de dikeve neynikê çêdike û molekolek av du molekol amonya çêdibe. Pişaftiya tolên çawa çêdibe? Berî her tiştî ez ê çawa bikim? Zîv nitrat ez ê sodyum hidroksîd bi ser dakim. Çi çêdibe cem min? A dûr bi a dûr û a nêzîk bi a nêzîkir çêdibe? Zîv hidroksîd û sodyum nitrat. Dema ku zîv hidroksîd hebe di halê xwe çawa dibe? Molekolek av ji du molekolan derdikeve û ji xwe zîv oksîd dide. Zîv oksîd dema ku ez ava a amonyumê pişaftiya amonyumê bi ser dakim ji xwe çi mir derdikeve? Pişaftiya a tolên mir derdikeve. Ta vê de me wana xwe dawî kir. Tamam şagirtê me anka vê pirsên nirxandinê çare bikin. Pirsa me yekemîn dibê forma giştî a eldehîd û kîtona binivîsîn. Ji xwe forma eldehîda RCOH. Kerbonê kerbonîl cem me heye li hêla çepê R û li hêla rastê ji xwe hîdrojînek heye. Lê forma kîtona kerbonê kerbonîl heye li her du hêlê kerbon çend di rayikê elkîlî hene. Yani kîton di rayikê elkîlî hene lê eldehîd li hêlekê rayika elkîlî heye û li hêlekê hîdrojîn hene. Navê ê kîton eldehîda û kîtona danime anka mê formê wan binivîsin. Di heksanon. Berî her tiştî heksanon. Heksan şeş kerbon cem hene. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Ji xwe em ê bijmêrin ji hêla rastê yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Heksan non, on cem heye. Dema ku on cem hebe tê wateya veya çi? Kîton e. Ser kerbonê çendayê? Ser kerbonê ê di duayê. Yani on ser di duayê yani kerbonê kerbonî ser di duayê ji xwe em ê bi hidrojîna dagirin li gorî hevêza a kerbonî çar li vir gireyek heye sê hidrojîn ji min lazim sê gireyê hidrojîn û gireyek çar li vir yek do sê çar hidrojîn ji vir ne lazim ji ber bûn çar girê li vir di do hene di hidrojîn ji min lazim evana giş di hidrojîn ji min lazim Lê a kêlekê ji ber rayîkek tenê heyî sê hîdrojîn ji min lazim. Çawa nas bê şixulê mesela? Hijmarê hîdrojînan girêyan gerek çar bi sê hîdrojîn girêyek çar yek du do sê çar li vir jî. Ev ê di navbêna kerbon û kerbona din vana. Yek û du do du hîdrojîn çar. Ev du do du hîdrojîn çar. Du girê û du hîdrojîn çar. Ev jî girêyek sê hîdrojîn çar. Ji xwe her hîdrojînek girêyek wênî kîmyayî heye. Li vir cem me sê klorobotanal al cem hebe tê wateya çî ew veya eldehîde. Ji xwe eldehîde û botanal yani çar kerbon cem me yek du du sê çar. Dema ku çar kerbon cem me ji xwe nehacizê ji wêrim ji ber tim kerbona a yekemîn ew hidrojîn ser heye. Û yek du du sê çar. Li ser atoma Asya klor heye. Xwe ser atoma siya klor heye em ê kerbona bijmê hevêzayê bikin çar yek du du sê çar ev kerbona han du hîdrojîn jê lazim ji ber du girê û du hîdrojîn her hîdrojîne girêyekî ev çar yek du du sê hîdrojînek ji min lazim e ji xwe ev jî girêyek ji xwe sê hîdrojîn ji min lazim e. Ta vê de me pirsê xwenî nirxandinê bi dawî kir û me pirtûka xwenî kîmya a refê 12 bi dawî kir saeta xweş.